روژێکە وەکە ئیرۆدا تەوانەکە قەرێژ دەرمافێ گەلێ کورد و مرۆڤاتیەدا کۆنکوژیەکە هۆڤانە لە کۆبانە ڕۆژاڤایە کوردستانê ku têde bi sedan welatiyên sivîl hatin şehîdkirin û birîndar bûn bûne qurbaniya kônkujiya wê şeva reş. Di yekem demjimêra roja reş de lê Kobanê li 25 Hezêrana 2015 de piştî 5 mehan ji rizgarkirina Kobanê kônkujiya plankirî ji aliyê terorîstên Daişê balîkariya hin xayîn û xwefroşan lê başûrê Kobanê li gundê Bexbotanê dest pê kir. Bêtir ji 35 welatiyên Kurdên sivîl ji zarok û dayikan ta bi mezin û kalan hatin şehîdkirin. Gund bi gund pêda hatin ta gihiştin bajarê Kobanê bi çekên bêdeng xencer û nîşanbazan sivîlên bêguneh kuştin û serî birîn. Saat 5 sibê me dî dengê qurşînotê ye. Birayê min got dengê qurşînotê bo çê me got serîn stondina wekot kêfxweşî ye. Xatireke me dî xetot dişuxulne birayê min got dengî bo xetot elam dike ku yan xeberê dê kesî yan ji vî serî yan ji vî serî. Kurê min kurê xalê min çû. İşî 10 deqo nemo me dî li me vegeriyo me dî kurê minî birîndar em got ko kurê xalê min got mama nizam ji min qetiyo çû nêv hevalo. Got de heval ji derketin ji paşê de qurşînovîtine me. Destê kurê min birîn bû dî kurê xalê min bernegiriyo. Em îşê wîşekî wan derketina derve me dî cîranê me derivê me got çi heye li tu derivê ye. Got xaltê Daişî kete bajêr. Cilê hevalo li xwe kirine û millet şerjê dikine. Li gor lêkolîneke taybet li ser encamdana kônkujiya Kobanê di wê kônkujiyê de du berpirsên PKK yên bi navê Heval Şiyar û Heval Hemza û berpirsên leşkerî bûn li Kobanê. Hejmareke din ji hevalên xwe dabûne li pêşiya Daişê dema derbasî Kobanê bû. Li dergehên malbatên Kurdan didan di axivîn ta ku dergeh li pêş wan dihatin vekirin. Lê bi mixabinî ve Kurd xapandin bi dilekî tejî kîn û zikreşî dikuştin û serî jê dikirin. Term jî li devê dergeh û kolan û di nava malan de kom bûn. Piştî çend demjimêran ji encamdana kônkujiyê derdora demjimêr çarêsibehê bû. Otomobîlek li ser rêya sînorê Kobanê bi Tirkiye re li dergehê Murşid Pînar teqiya ji nû ve deng bi kônkujiyê ket. Li gor gelek şahîd halan herwiha li gorî lêkolîneke taybet li ser kônkujiyê di wê demê de YPG di nav Kobanê de daxwaza piştevaniyê ji hevalên xwe kir. Lê piştî çar demjimêran ji teqînê û bombebaranskirina balafirên hêzên hevpeymaniya navdewletî ji Daişê re di nava Kobanê de ji nû ve çekdarên YPG yên piştevan ji hevalên xwe re gihîştine Kobanê. Tevî ku dûrtirîn xala YPG ji Kobanê bajarê Ên Îsayê bû. 5 kîlometr ango yek demjimêr dûriya rê bi tenê dûrî Kobanê ye. Ta ku piştevanî gihîşt bi dehan birîndar jî di nav xwîna xwe de şehîd bûn. Pir mirî hebûn müsteşfe dobûn donî bûn meçhûl hewiyê. Yani bes wargok kiribûne kîsî yani wargok kiribûne kîsî sehab û donî bûn. Yani cî te nebûn gî wargo hemû erdê donî bûn. Yani berod gî tijî kiribûn tijî bûbûn. Erê o min kîs dorê sî kîsî min vekir gî zorî bûn jem bûn qîzik bûn payo bûn kol bûn yani xetiyor bûn emir mezin bûn. Kônkujiya Kobanê di wê kônkujiyê de bêtir ji 400 welatî ji zarokên piçûk jin mêr û kalan hatine kuştin û şehîd bûne. Jê dernedin jî behsa şehîdbûna bêtir ji 600 welatî dikin. Ji navên hatî bilgekirin 211 mêr û ciwan 98 jin 74 zarok şehîd bûne. Her wiha birîndarbûna zêdetir ji 300 kesî hatiye bilgekirin. Lê lêkolîn amaje dike ku hejmar pir zêdetir e. Ji ber ku gelek qurbanî bi xak hatin spartin û derfet nebû navê wan werin bilgekirin. Ji sala 2015 ve heta wekenha hûrguliyên rastiya encamdana kônkujiya Kobanê nehatiye eşkere kirin. Rastiya her kes dixwaze nas bike. Çawa terorîstên Daişê karîn derbasî Kobanê bibin û rêbendên YPG derbas bikin. Kesên ku xayintî li gelê Kurd û xelkê Kobanê kirî kî bûn ber bi kur ve çûne. Ji ber çi hetan ha ew rastî tê bin ax kirin. Lêkolîn, dîvçûn û lêpirsîn dadgekirin nayê nekirin. Ji ber çi tanha pêdê rastiya kônkujiyê û nehîniyên wê veçêre û lêborînê ji gelê Kurd û Kobaniyan naxwaze. Ev pirs bi dilekî şikestî û tev şawat û birîn li benda bersivan e.
داکو دادوەری جێخوا بگرە و ئێش و ئازارن ماڵباتên کۆبانێ هێندەکی سفک بکە. Çale piştamın te tuşa